Roja dişemê 25 meha duwazdan danê sibehê li Qamişlo di dema darxistina rê û resmên olî yê zayîna Hezretê Mesîh Qamişlo rastî êrîşên dirûnên Tirkiye vede. Li cihekî dengê nimêjan, li cihekî din dengê tobarandinê. Ev jî sî û du partiyên siyasî di dema xwendina daxuyaniyekê dijî êrîşên Tirkiye heman avahî rastî bombebarankirinê vehat. Ev jî çapxana Sîmav ya Pirtûkan e. Got pirtûkên xwendekarên dibistanên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çap dike. Du caran hat armanjgirtin di encam de qurbanî hebûn. Li kolanê xelkên Qamişlo bi hêsanî balafirên bê pîlotiyên Tirkiye dijmêrin. Heya saet yekê piştî nîvro bi dema Qamişlo 11 kargeh li Qamişlo hatin armanjgirtin. Di encam de 3 karker jiyana xweşdest dan bi kêmanî 7 birîndar jî hene. Li gorî agahiyan goberînên wan giran in. Ji şeva yekşemma 24 meha duwazdan Tirkiye rêze êrîşên nû li dijî herêmên Kurdên Sûriye pêk tîne. 24 mehê artêşa Tirkiyeyê balafirên şer stasyona petrolê ya Seîda û stasyona elektrîkê ya nêzîkî gundê Banaşkeftê li bajarê Dêrikê her wiha stasyona Odê li başûrî bajarokê Tirbespiyê armanj girt. Heya dema amedekirina vê raporê hîn jî balafirên bê pîlotiyên Tirkiye li ezmanê herêmê digerin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.